Hunermenda keça Rojavayê Kurdistanê Zoya ku li Başûrê Kurdistanê li bajarê Dihokê bi taybet li nav ahengê de beşdar bû. Ez bijim tu çiqas kêfxweş bi ku tu niha hatiye Dihokê? Min gelek kêfxweş im ji ber ku ji ber ku ew jî ne xerîb in bi rastî em hatine welatê xwe. Bi rastî min gelek gelek aheng li Dihok çêkir. Belê em bijim berhemên te yên niha tu bi çi ve mijûl î? Bi rastî niha ka em fitra Newrozê bi rastî em fitra Newrozê aheng in, aheng zor in bi rastî çi bin Dêrê bin Hewlêr bin gelek in bi rastî. Ez daymen kêfxweş dibim û ez têm Dihok em darêxim ji ber ku Dihok bi rastî ew ji perçayekî ji welatê min e. Belê berhemê te niha tu bi çi ve mijûl î? Bi rastî niha ka em mijûl in bi ahengê Newrozê ji ber ku Newroz bi rastî li Kurdistanê zor aheng çêbin. Em bijin Dahat de piştî Newrozê te bi me re ma çend strana heye tu çêkê an tu niha ne? Belê min ez heziriya du strana dikim. Stranek jê ji bo Rojavayê Kurdistanê ser Serêkaniyê, stranek jê yek yanî wî taybet e. Taybet e. Tu çi dibêjî ji cemawerê xwe re? Min bi rastî înşallah ez ê heziriya berhemekê jî dikim ji ber ku bi rastî niha ka Wate Elî Sorî gelek gelek mixeribet e ji ber ku fikra min giş li ser wan û bi rastî ji ber lo piçek sîtiya min teexîr bûye ez dawa lêborînê li we dikim înşallah ez ê îsal de înşallah min sîtiye dest pê bikim. Hêviya me jî ew e serkeftî bê. Zor spas ji te re. Spas.